Bînerên hêja di van kêliyan de ez li gundê nêzî gundê Sefa me ku tenê du kîlometreyan navbera mû çeta de heye. Di van kêliyan de dronên întîharê yên dagirkeriya an ku ên çeteyên hikûmeta Şamê ji gundê Sefa radibin û ber bi gundê Baqila û Çilaxa de tên. Niha di van kêliyan de droneke întîharî ya çeteyên hikûmeta Şamê li gundê Baqila bombebaran kir. Di van kêliyan de lê Tu zirarên canî çênebûn. Niha liv û tevgera çeteyan gelekî zêde ye. Hejmareke mezin bi cebelxaneyên xwe anîne li derdora gundê Sefa û gundê Girholê bi cih kirine. Hêjayî gotinê ye ku ji duh de tobebaran û binbebaran dewam dike bi taybet ji aliyê wan ve ku bi dronan êrîşî xalên ku li vê derê hêzên li vê derê dikin. Her wekî doh di mafê parastina rewa de dema ku Qesedê û YPJ'ê bersiv dan, zêdetirî 50 çete hatin kuştin û erebeyê wan yên zirxî û panzêrê wan jî hatin îmhakirin û derbe xwarin. Di van kêliyên ku em beşdar dibin niha di van kêliyên ku niha ez li vê derê me dirûnên çeteyên hikûmeta Şamê bi awayekî gelek zêde tev digerê û di van kêliyan de jî gundê Baqila bombebaran kir.